Pîrê û Rovî. Çîrok Yasemîn Elvan. Xwendin Emîn Aksu. Carek ji caran xêr û xweşî bibare li ser hazir û guhdaran, bi tevî sêwî û bêmalan ji xeynî dizê xiyaran. Di dewr û zemanekî de pîreke pir feqîr hebûye. Ji xeynî bizina wê tiştekî wê tune bûye. Pîrê her roj bizina xwe didûşe, şîrê wê dike mast. Piştra mastê xwe difroşe û pê debara xwe dike. Rojekê wekî her rojan dîsa sîtira xwe dimeyîne, li pişta derî dipêçe ku heta sibehê bimeye. Serê sibehê radibe dêna xwe didê ku sîtira wê vala bûye. Pîrê wê rojê dîsa şîrê xwe dixe sîtilê dimeyîne. Derxûmê datîne ser devê sîtilê û datîne pişta derî. Danê sibehê radibe lê dinêre ku çi? Dîsa sîtila şîr vala ye. Pîrê xwe bi xwe dibêje, Gelo kî tê şîrê min didize? Kî tê bi şêv tê? Ez ê îşev qerewelliyê bikim. Ka dê kî tê şîrê min bidize? Pîrê dasoka xwe tûj dike û xwe li pişt derî vedişêre. Şev tê nîvê şevê. Pîrê lê dinêre ku roviyek hêlîka derî vedike û dikeve hundir. Rovî rasterast diçe cihê sîtira şîrî. Derxoma ser devê sîtirê dide alî û devê xwe dixe nav, dest bi vexwarinê dike. Pîrê jî hêlîka dasoka xwe radike, yek carê dûvê mamê rovî ji binî de qut dike. Ji tirsan zirav li rovî diqete, nizane dê çi bike. Carekê de direve û diçe. Gava ku direve diçe cih û warê xwe, Rûviyên wir lê dinêrin ku dûvê hevalê wan qut bûye. Ew jî henekê xwe pê dikin û pê dikenin û dibêjin, Qûto mûto dûv qilûto, ku de hatî wê de here. Rûvî bi van gotinan pir li ber xwe dikeve, ji xwe şerm dike û stûyê xwe xwer dike û diçe li ba pîrê û dibêje, Pîrê, pîrê ez bi qurbana te bim tu dûvê min bidî min. Heval û hogirên min tev ez rezîl kirim ji sibehê heta êvarê bi min diken. Pîrê lê vedigere û dibêje, Here ew şîrê min ê ku te vexwariye bîne, ez ê wê gavê dûvê te bidim te. Rûvî bi stûyê xwe ve diçe li ba bizinê û dibêje, Bizin, bizin. Bizin şîrê bide, şîrê pîr bide, pîr dûvê mamê rûvî bide. Bizin lê vedigerîne û dibêje, Tu jî here ji min re hinekî çilo bîne. Rûvî diçe li ba dehlê û dibêje, Dehlê, dehlê, dehl çilo bide, çilo bizin bide, bizin şîr bide, şîr pîr bide, pîr dûvê mamê rûvî bide. Dehl lê vedigerîne û dibêje, Here dasekê bîne. Rûvî diçe li ba Hedad û dibêje, Hedad, Hedad, Hedad dasê bide, das çilo bide, çilo bizin bide, bizin şîr bide, şîr pîr bide, pîr dûvê mamê rûvî bide. Hedad lê vedigerîne û dibêje, Here ji min re hêk bîne. Rûvî diçe li ba mirîşkê û dibêje, Mirîşk, mirîşk, mirîşk hêk bide, Hêk Hedad bide, Hedad das bide, das çilû bide, çilû bizin bide, bizin şîr bide, şîr pîr bide, pîr dûvê mamê rûvî bide. Mirîşk lê vedigerîne û dibêje, Here ji min re xût bîne. Rûvî diçe li ba kuwarê û dibêje, Kuwar, kuwar, kuwar qût bide, qût mirîşk bide, mirîşk hêk bide, hêk hedad bide, hedad das bide, das çilo bide, çilo bizin bide, bizin şîr bide, şîr pîr bide, pîr dûvê mamê rûvî bide. Kuwar lê vedigerîne û dibêje, Here ji min re rêx bîne. Rûvî diçe li ba gayî û dibêje, Gayo, gayo, ga rêx bide, rêx kuwar bide, kuwar qût bide, qût mirîşk bide, mirîşk hêk bide, hêk hedad bide, hedad das bide, das çilo bide, çilo bizin bide, bizin şîr bide, şîr pîr bide, pîr dûvê mamê rûvî bide. Ga lê vedigerîne û dibêje, Here ji min re giya bîne. Rûvî diçe li ba zeviyê û dibêje, Zevî, zevî, zevî giya bide, giya ga bide, ga rêx bide, rêx kuwar bide, kuwar qût bide, qût mirîşk bide, mirîşk hêk bide, hêk hedad bide, hedad das bide, das çilo bide, çilo bizin bide, bizin şîr bide, şîr pîr bide, pîr Dûvê mamê rûvî bide. Zevî. Lê dinêre ku rûvî bi kiryarên xwe pûşman e, dilê wê pê dişewite lê vedigere û dibêje, Ger tu soz bidî min û careke din diziyê nekî, ez ê giya bidim te. Rûvî lê vedigere û dibêje, Tobe, ez hezar carî tobe dikim ku ez ê tu carî diziya tu kesî nekim. Zevî giya dide rûvî. Rûvî giya dibe dide gayî, ga rêxê dide wî, rûvî rêxê dibe dide kuwarê, kuwar qût didê. Rûvî qût dibe dide mirîşkê, mirîşk hêkê didê, rûvî hêkê dibe dide hedad, hedad dasê didê. Rûvî dasê dibe dide dehlê, dehl çilû didê, rûvî çilû dide bizinê, bizin şîr didê, rûvî şîr dibe diçe li ba pîrê û jêre dibêje, Pîrê, ha ji te re şîrê te, de vê ca dûvê min bide min. Pîrê radibe dûvê wî yê jê qut kiribû bi mûrikên rengîn, poxêk û zengilan dixemilîne. Piştre bi awayekî xweşik bi rûvî ve didirû. Rûvî dûvê xwe pir dihecibîne, wê gelek kubar dibe. Bi dilekî şad dûvê xwe dihejîne, şingil mingil direfe diçe li nav hevalên xwe. Hevalên wî tev li dûra wî kom dibin û bi heyranî li dûvê wî dinêrin. Yek ji wan meraq dike dipirse. Mamê Rûvî, dûvê te pir rind e, pir xweşik e. Ka te çi kir û çawa kir ku wiha bû? Rûvî difikire û xwe bi xwe dibêje, Ew pir bi min kenî bûn. Ez ê jî ecêbekê bînim serê wan û tola xwe ji wan hildim. Rûvî dibêje, Ez bi şevê çûm, min dûvê xwe xiste di nav vê gûla cemed girtî de razam heta sibê. Gava ez sibê rabûm, min dêna xwe dayê ku dûvê min wiha xweşik bûye. Hevalên wî tev diçin para gûlê radizên dûvê xwe dixine di nav gûlê de. Gava sibê radibin dêna xwe didinê û dûvê wan tev maye di nav cemedê de. Hewl didin ku xwe ji cemedê xelas bikin, dûvê hemûyan qut dibe. Vê carê mamê rûvî bi wan dikene. Çîroka me çû nav diyaran, rehmet li dê û bavê guhdaran, bi tevî sêwî û bêmalan ji xeynî mişkên qulên dîwaran.